گوندێ حمارە یەکش گوندێ سنجقا ئاشیتیایە bi bajarokê Tirvespiyê vegirêdaya dikeve başûrê bajarokê Tirvespiyê bi 20 kilometre û dikeve başûr û rojhilatê bajarê Qamişlo û bi qasî 5 kilometre dûrî bajarê Qamişlo ye. Dîrok û damezrandina gund. Gund hatiye avakirin di sala 1902 ya. Gund Emala Ahmedê û siva lê êgo gund avakir û berevanî diberdekir mecdelê Şêx Mûsû dilovaniya Xwedê lê bê. Wateya navê gund bi rastî wateya navê gund gelek yanî sê şêwaza tê gotin. Hinek dibêjin yanî weke dibêjin hinek dibêjin hemûmara, hinek dibê embara, hinek jî dibêjin hemara. Gund coğrafiya gund. Ji bakurî gund ve gundê Xirbesûgiya ye û ji başûrî gund ve gundê Farsok û Çêlekê ye û ji rojhilatê gund ve gundê Taya û Sofya ye û ji rojavayê gund ve gundê Arzana û Tilmarûf. Malêt gund de û weke dibê malbatê gund ji heştê heta bi not malbatî hebû berî krîza Sûrî. Îro nêzîka 35 mala gund dimêne. Êlê gund û weke witî eşîret gund e. Êlê gund de ev in: Seyîda, Kasika, Kuresa, Mihelmê, Mihacira, Deywanî, Mîrxela, Hecî Silêmanî, Harûna, Begariye Milla, Kîka, Tay, Çomera û Gabara û Emarî. Piraniya neşeciyê gund ji notê heta 95 Kurd in û gund debara xwe bi çandiniya genim dike û lîska û kemunê û bambû û gund gelekî navdar e bi xwedîkirina xwest. û di dawiya vê kurta vîdeoyê de gelek spas ji bo rûpela mamosta Elî Kolo êgo bi rastî kedek gelekî pîroz kiriye ji bona gundê Kurdistanê her şarelê Kurdistanê dîkomên bike û ji bo dîroka va gundê me wenda re bê. Silav û rêz tême çavê we.